Hristiyanên Sûriyê li navça Malaloa ya nêzî Şamê cejna xacê pîroz kirin. Girseyeke bawermendên Hristiyan li navenda navçeyê civiyan. Peyrejî girseyeke bawermend heta lûtkeya çiyayê Malaloyayê meşiyan. Dema festîvalê girseyeke mezin kes ji welatên cîran û derve têne Malaloyayê. Ji her deverên Sûriyê, Libnan, Urdun û Filistînê bawermend beşdar dibin. De çarçoya pîrozbahiyê de li ser her çiyay agir tepê xistin, dema roj diçe ava, de tarîtiya êvarê de xaç diberqin. Çiyayê Malaloyayê bi agir dixemilî. Fîşekên hawayî reng didine atmosfera pîrozbahiyê. Malaloya li biniya çiyayê 1500 metroyî ava bûye. Malaloya yek ji sê bajaranên kuhîna ji zimanê Îsa-yê aramî lê tê axaftine.